Divan çend salên derbas bûyî di divan qunaxa van 10 salan de gelek bûye qewimîn û gelek hewldanê têgihiştin û naskirin û şirovekirin û ravekirina van bûyeran çêbûn. Di civaka Kurd de û di civaka Rojhilata navîn de lê hêjayê ku me mirov bêje ku di civaka Kurd de kêm bûn ê ku kesê berê xwe dan ew rewşa Kurda a siyasî a rêvebirinê û bi hûrbînî nirxandin û rexnekirin. Di vê derbarê Hanê de biborin hêjayê ku mere destnîşan bike û bêje ku keda lêkolîner û nivîskar Hesên Çelebî gelekî li pêş bû û gelekî balkêş bû û ev keda Hanê bû milk û malê dîrokê gelek lêkolîner nivîskar Kurd dibin wekî Ereb dibin û biyanî dibin dikarin xwe bispêrin vê keda Hanê wekî jêder wekî çavkanî ji xwe re vê keda Hanê bingeh bigirin esas bigirin û li gorî wê şiroveyên nû tiştên nû li ser vê qunaxa ku derbas bûyî qunaxa Kurd û Rojhilata navî tê de derbas bû rawestin û tiştên nû derînin. Ev keda Hanê heta niha 5 pirtûk hûn dibînin 5 pirtûk berhemê vê keda Hanê ye. 5 pirtûk berhemê vê keda Hanê ye. Kurtî bijî ez ê hewl bidim van pirtûkê Han bi we bidim naskirin. Her pirtûkek bi rastî hêjayê ku bibe mijara nivîs û lêkolînera û lêkolîna lê Kurd bijî mere karibe biçekî van pirtûkê Han bi raya giştiya Kurd bidin naskirin. Tevlî ku zimanên van pirtûkê Han ê ku tê hatî nivîsandin ev lêkolînên Han ê ku pê hatî nivîsandin zimanê Erebî ye. Xemnak yanî Kurdê me Bakur jî bi zimanê Tirkî dinivîsînin lê ji ziman wê de tir girîngiya înformasyon û şiroveyên di hundirê van pirtûkê Hanê de hene em karin li ser wan biaxivin. Tê naskirin ku nivîskar lêkolîner dostê hêja Hesên Çelebî parêzerî xwendî li Şamê parêzerî xwendiye û li Qamişlo heta demekî Kurd bijî parêzerî kiriye niha li Almanya de jî li Hanover ev belkî qunaxa nêzî 20 sala li Almanya de jî gotar dinivîsîne lêkolîn bi vê demê dawî berê xwe da lêkolînên siyasî civakî û yanî kesekî aktîf û çalak û dwarê mafnasiyê de parastina mafê mirova jî de ket û hewldanê wî hene. Pirtûka wî ya yekem rojava xapandina herî mezin ya Esed nirxandinekî di 6 salên derbasbûyî di wendabûna Kurda de. Nirxandinekî di 6 salên wendabûnê ê Kurda de. Ev e pirtûka Hanê. Ev pirtûkê gelekî mezin e nêzî 455 rûpel pêk tê ji navenda lêkolînan a li Dewha na ji weşanxaneya Meyselûn hatiye belavkirin. Ev pirtûk yanî gelekî berfireh lêkolînên gelekî berfireh tê de ye wek hûn dibînin yanî
هێژایی کۆ gelek gotar û nivîs li ser werekirin rewşa rojava çîroka rojava desthilatdariya rojava peywendiyên di navbera PKK û rejîma Sûrî de di vê pirtûkê de tê nirxandin û tê rexnekirin wekî nivîskarekî jî wekî lêkolîner jî lêkolîner divê tedî heta jî bê objektif be lê derbarê rewşa Kurda li Rojavayê Kurdistanê xapandin û lîskên PKK car carna lêkolînerên Kurd ê li gel PKK jî hewl didin ku PKK biparîzin ê li diş PKK jî hewl didin PKK û xapandinên PKK rexne bikin lê ew objektifbûyîna serê sedî sed ji Kurdan naxwazin ancak mero çawa dikare vê pirtûka hanê binirxîne belgeyên têde informasyonên têde nerînên têde nirxandinên têde ciyê mijara guftûgo ne ku mero bêje wela ev kesî han alîgirê filan partiyê ye ya ev alîgirê filan partiyê ye apoçî bijî ege werin biaxivin bi belga biaxivin yani belgeyên ku li dijî van belgeyên ku divê derê de informasyonên belgekirî ku li dijî informasyonên ku di vê pirtûka hanê de peyda dibe pirtûka didwa dîsa li ser Rojava û nirxandinekî li ser rewşa Rojava ji hemû alî yani aliyên siyasî aliyên civakî aliyên ekonomî bi navê Rojava ketina xapandinê ew xapandina di beşê ewil de ku Hesên Çelebî behsa wê kir niha divir di manşet sernivîsa vê pirtûkê ku têkçûna vê xapandina hanê de dîsa nirxandinekî di xîtaba têkçûnê de xîtaba têkçûnê a rêveberiya PKK û PYD camêr yani ev pirtûk jî a ewil û a didwa jî ji mir di dema xwe di dema ku çap dibû ji mir di rêya posteyê de dişand ev pirtûk di 2022 de hatî çapkirin ji weşanxaneya Nerd û ji çend ji 325 rûpela pêk tê şêweyên mezin ên pirtûka pirtûka sêyem çekî taybet e dîsa nirxandin û rexneyê PYD û PKK tê de heye lê behsa herêma Efrînê dike herêma Efrînê ku yanî dibin penc û neynokên PKK çend salma ana niha rûberûyî di karîseta heye dagirkeriya rejîma Tirk û kirêgirtî û rêxistinên radîkal û terorîst ê girêdayê rejîma Tirk ev karîseta herî mezin ev e û a didwa ev erlerza ku çêbûyî dîsa Efrîn cara duhemîn bû qurbaniyê vê karîseta a xwezayî jî di vê pirtûkê de behsa Efrînê dike mijar Efrîn e Efrîn bajarê Zeytûnê de di navbera di bahozan de yan jî bablîsokan de ev sernivîsa pirtûkê ye camêr dîsa pirtûk yanî bi diyarî bi morkirinê ji mir di dema xwe de ji mir şand ê ku belgê wê amade kiriye hunermend Înayet Dîko ye û çapa ku yekemîn ji vê pirtûka hanê 2019 pirtûka çara şehîdên bêdoz şervanên biçûk li ser eniyên şer ê mezin
دوی پرتوکê de dîsa Hysên Çelebî behsa mijarekî taybet dike, mijara leşkerkirina zarokan. Berî ez jî li ser axivî me, li ser vê mijara gelek caran li ser axivîne. Lê tiştê ku yanî dema min nivîsandiye û axivî min vîdeo û nivîs me nekirî pirtûk. Hysên Çelebî li ser vê mijarê pirtûkekî taybet nivîsandiye. Ev pirtûk dîsa ji weşanxaneya Nerd diyarî û morkirina Hysên Çelebî ji bo me. Ev pirtûk di sala 2021 de derketiye û ji behsa vê bûyera hanê bûyera biçekirin yan jî çekdarkirina zaroka û bikaranîna zaroka di nava şera de ku tawanekî şer e. Di nava zagona navneteweyî de ev şêweyê han, ev tawana han, ev kiryara han, tawanekî şer e. Hemû kesên ku di vê tawanê de li gorî zagon, li gorî yasa, hemû kesên dîrekt û nedîrekt ku di nava vê tawanê de ne çekdarkirina zaroka cinayetkarên şer in. Kengî bijî yanî ev tawan li gorî demê nakeve. Kevin bibijî nakeve. 100 sal jî ser derbas bibe nakeve. Hemû kesên ku vê cinayeta hanê ku Hysên Çelebî belge kiriye ê ku biparêziyan bihaneya jêr bibîne ew wekî tawankarê şer, cinayetkarê şer tê naskirin li gorî zagon û yasaya navneteweyî û dibe ku were darizandin. Hysên Çelebî vê keda hanê, vê keda giranbiha, a lêkolînerî, a zanistî di vê pirtûkê de pêk anîye. Pirtûk ji çend rûpela pêk tê? Ji 222 rûpela ji şêweyê mezin ê çapkirina pirtûka pêk tê. Pirtûka pênca a Hysên Çelebî ew jî behsa mijarekî taybet girêdayê desthilatdariya PKK li Rojavayê Kurdistanê de li vir behsa çekdarkirina zaroka kirî. Lê di vê pirtûkê de zindanên PKK kesên wendayî bûyî, kesê ku PKK wan revandî, ji kesên ku PKK wan xistî zindanê xwe, şervanê PKK bin, aktivîst bin, rojnama van bin, siyasetmedar bin, zarok bin, çi kes bin ku bûne qurbanê binçavkirina desthilatdariya PKK. Hysên Çelebî ev li ser vê mijarê pirtûkekî taybet nivîsandiye û yanî diyarî pirtûkxaneya Kurd kiriye. Rast bi zimanê erebî ev pirtûk hatiye nivîsandin û çapkirin lê enformasyon û şiroveyên tê de gelekî girîng in, gelekî hêjan e û bi nirx in. Diyariya ku Hysên Çelebî ev pirtûk diyarî kî kiriye ji bo hemû kesên ku bêdengiya zindanên Kurda şikandine. Ev pirtûka hanê piçekî tozê ji ser hinek dozan daw dişîne û radike û ji bo kesên ku di van zindanên tarî de wenda bûne û lê hîna giyana wan li rêya azadiyê digere, li rêya vegerê digere, ji bo wan giyanên ku jiyanê xwe wenda kirine di zindanên PKK de. Helbet dibe ku yanî Hysên tenê behsa zindanên PKK ê li Rojavayê Kurdistanê bike. Lê belkî Hysên hayî ji meselê tinekî ku li Çiyê li Qendîlê jî zindan hene, li Mexmûr jî zindan heye, heta zindanên Tirkiye. Heta li zindanên Tirkiye yekî kadrê PKK ê berê bi navê Salih Dündar ji mir behs kir. Dema di zindanê de bû, Sebrî Ok berpirsê zindanê bû û Nûreddîn
Demirtaş birayê Salaheddîn Demirtaş ew sebrî ok bi hev re berpirsên zindanê bûn. Salih Dundar dûr ket ji PKK rabû ev Nûreddîn Demirtaş çû ji bang li berpirsê PKK zindanê kir got vî kesê han ji vî zindanê derînin. Eger hûn dirneynin em ê bikuşin. Ev kesê ku berê hevalê wan bû. Li Ewropa jî kar kiriye, li Tirkiye jî kar kiriye, li Stenbolê jî kar kiriye bi navê PKK. Salih Dundar bû armanca gavxwarin û tehdîda kî a Sebrî Ok û Nûreddîn Demirtaş. Ê zindanê berpirsên zindanên Tirk bi a Nûreddîn Demirtaş û Sebrî Ok kirin. Wê çaxê yanî dewleta PKK di hundirê zindanên Tirkiyeyê de li gorî kêfa xwe dimeşand. PKK kî di zindanê bihîle kî ji zindanê derxîne ez behsa wê qunaxa hanê dikim. Qunaxa salên yanî notî û berjor yanî not û hefta not û heşta wê qunaxa hanê rabûn dewleta Tirk çawa kir Salih Dundar ji zindana Nûreddîn Demirtaş û Sebrî Ok derxist û bir zindanekî din. Demek ew zindan a ku biryar tê di biryara Sebrî Ok bi ne a dewleta Tirk bi, biryar tê di biryara Nûreddîn Demirtaş bi ne a dewleta Tirk bi, demekî ew zindana hanê jî zindana PKK'yê. Dema PKK bide yanî biryar bistîne kî di zindanê de bi kî ne di zindanê de bi. Ev mînakekî biçûk ku çawa PKK heta zindanên Tirkiye kir milkê xwe kir malê xwe li ser kêfa PKK û berpirsên wê kî di hundirê vê zindanê de bi kî di vê qewişê de bi kî ji vir rabike û emr û telîmat bi ferman bi biryar bi tehdîd ji desthilatdariya zindanê a dewleta Tirk ridigot vê bikin û vê nekin. Ev jî zindanên PKK bûn. Zindanên dewleta Tirk jî ê PKK bûn û zindanên PKK jî kêm zêde ê dewleta Tirk in.